Ji Swîsrayê Alan Silêman endamê konferansê bi me re ye. Kak Alan dem baş. Dem baş xwişka delal. Kak Alan konferans bi dawî hat yan heta niha jî berdewam e? Hê bi dawî nehate hê pirsa denga heye hê hilbijartin rastî negihaye dawî. Belê. Heta niha hem benda komîtê ne heta karê xwe bi dawî bîne. Belê. Kak Alan konferansa we çawa birêve çû? Konferans rastî bi rengekî bi şewakî wilo demokratî û serbestî hemê kes endam ê hazir bûn ji her çar partiyê ku îro bûne yek bi navê Partiya Demokratî Kurdistan Sûrî hemê bi razî bûn û bi komît hemî hatine danîn bi rengekî demokratî û azad. Belê. Yanî heta niha hûn li hêviya komîtê ne tu astengî ketine vê qonaxê de yan na? Na, na, tu astengî nîbûn. Xalên hebûn rastî hat xalên hebûn li astengî ser çêbûn lê dîsa mamoste Neşet Zaza ew xal hemî tewdîh kirin û ti pirsgirêkê dî tiştek nebû bilaks rengekî hemî biratî bû û azadî hemî çûne serî. Belê. Tên û geleka xwe hilbijart ji bo vê komîtê. Ji ber çi? Kesên hatine kesê ku de navê xwe danîn ew jî 27 kes bûn. 25 zilam û de pîrek bûn. Navê pîrekê bûn. Belê. Û wa 27 divê 11 werine hilbijartin. 10 zilam û pîrekek. Belê. Belê. Û heta niha yanî kê ketiye pêş kak Alan? Hê tiştek xuya nekiriye. Hê tiştek xuya nekiriye. Baş ev konferans bo Swîsrayê tenê ye yan ji bo rêxistina we li Ewropayê tevahiyê ye? Rêxistina partiyê li Swîsrayê ye. Belê. Belê. Kak Alan, wekî dî yanî ti ez bêjim gavên pêşrewî we li pêşiya xwe daniye? Ti gav rastî min wek ez însankî li wê de ez hazir bûme di konferans de û wek însankî ragihandin rastî ez hazir bûme û wekî dî ez min ti danûstandin hê bi wan re neda û nestandiye rastî ka çi pêşiya xwe danîne bes ekîd e wek hatiye xuyakirin ji ji karê we û ji hudûra xelkên ê ew endamên va partiyê hazir bûne ekîd înşaellah tiştine gelek baş li pêşiya xwe danîne û înşaellah wê pêk werin jî. Belê. Kak Alan, yanî bi şêweyekî giştî endamên êgo hazir bûyî di konferansê de ji karê rêxistinî yan ji karê siyasî razî bûn? Hemî jî razî bûn. Ti astengî wek min gotî ti astengî çênebûne. Yanî ji karê xwe jî ê li derve ji karê partiyê li li ez bêjim li vê derê li Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê razî bûn? Ev tişt rastî min nehatiye ji ber nehatiye tewdîhkirin yan min pirs ji wan nekiriye ji vî alî de ji vî lê ekîd e weke tê gotê xuyakirin yan ji aliyê nîqaşa ku me da û stand hev re ne razî ne ekîd ne razî ne ji karê ku çê dibe ji yanî karê ku heta niha partî piştî ev çiqas hê çê bûye yek. Hê ti karê baş nedaye pêşiya xwe ya ti karê ti gavên baş hê nedane. Ev ekîd kes jê ne razî ye û xelk yanî endamên vê ê li Swîsra endamên partiyê li Swîsra dine xuya kirin vê tiştê. Di danûstandinên xwe de di civînên xwe de dine dine xuya kirin. Wa rexne li kê dikir bi taybet yanî wa jî rexne li rewşê dikir ku ku partiyê neçar dike wilo bike yan jî rexne li kesayetan siyasî dikirin. Xwedê hema her du alî hem rewş jî û hem kesayê di partî bi xwe de. Belê belê zor spas kak Alan Silêman ji Swêsrayê tu bi me re bûyî endamê konferansa PDKS'ê.